Denge gel, denge Kurdistaniye. Navçeyan Radyo Denge gelden başkodarın heja irudu tirmehe 2025 çarşamba Brüksel saat ne lamedede emel uçen serisi bir peşkeş biken demdem azadiye Riberapoya. Hesevkatiya konsere ve bera KCK bir vesile salvegera Suhudiye min a komkuja sevase da huyaniyekta. Konsere ve bera KCK komkuji şer mezarker şehiden komkuji bir ane gud emledici ve komkujiya heji vek roja peşi be her su eşen komkuja kule sevase hatiyekerin yekji komkujin heri giran en diluka mruvaniye bu niviskar hünermend rojnavavan u revşen bir le otela madıma ke berengeki خوین خواری هاتن شوتاندن هم ج عالی آرمانجه هم ج شوین و اف کومکوجه هوانه ددل و مجیا جواک علوی و گل کردستان و ترکیه ده بو بیرینه کمزن کجه که دیار کل کو اف کومکوجه و که ین مرش و چورم ایری شکل دیج جواک علوی بو اف کومکوجه کل هم بری مجی روناک بریا دموکراتیک و شورشگرا ترکیه بو بوان کومکوجان رکو برهم ذهنیتا نتو دولت یا پاشورو او یک پارس بو هات خواستون پشروجا هفپار آ دموکراتیک و آزاد آگلان به تاری کرن جواکی بکن دجمن هف به هف بدن قرکرن و تسلیم بگیره او یک ده همو کنکوژین لهمبری جواک علوی ده به شنبری هاتیه دیتن هر جاری هیزن پرووکاتور و پارامیلیتر خستن دوره ده لپشت وان همو کنکوژان دولت بخواه هبو هلوستا دولت و پاراسنا ایریشکاران رولا دولت یادنا و کنکوژان de bawe ke berbiçav nişandedin. Nezikatiya devleti ya Aleviyan u gele Kurt veke heve. Çavakud pevajuya komarede Kurt hatin inkar kirin. Bu komkujiyan hev hatedayin ku beyne qirkirin. İnkar liser Aleviyan jihate fers kirin. Jiber baweriya wan zexliwan hate kirin. De komkuji u qirkirin ere hatin derbas kirin. Gele Kurt ku ev rasti bu kurahi ditiye de seri de ve Aleviyan re be hemu gelen ku komkuji liwan hatiye kirin empatiye ke Kurt u helweste ke piştevaniye nişandaye. Kece ke heri davi diyar kir ku ev ferset xwe dispere ev فرسات خود سپیر ذهنیت نته و دولت یا یک پرست زرزگاریه جوی دیروکا کومکوژی و قرکرنه جهول راکنا فرست نته و دولت یا تک پرست به اف یک جب دموکراتیک بنا کوماره دکاره پیک وره بانگا دیروکیا ریبراپو جاله جوهری و دخوازه دیروکا قرکرن و کومکوژی بداوی بکه لسر بنگه آزادی و دموکراسی جیانا به هفرا اساس دیگره ام جی دوی باوریه دنکو جواکا دموکراتیک و ittifak engelan u tekoşine rexistin bu ipek vere. Bersıva meya heri rast alhemberi van komkujel lehemberi gelan ve pekatına ve armanca dirukibe. نوبت آزادی ده هفته 681 ده بردوام دکه چالاکیا نوبت آزادی بداخواز آزادی فیزیکی ریبراپو 14 سالını Fransa bajarı Strasbourg'e devam dike. Çalaki liqata ku saziye Konseya Avrupa datke mafe murvana Avrupa'yı CPT u parlamentera Avrupa'yı lene tekire. Koma nöbete ya haftaya 681 Aziz Aslan, Hasan İnce u Hatip Bilen jinavin da civaka Kurta Demokratik acine Koma ve haftaya da xuyanek da ugut armanca nöbete şermezarkına komple nav neteyü pekan azadiya fiziki reberapoye. Gele Kurt xwaze perskireka Kurt berengeke demokratik u aşcane vere çare serkirin. En banklara giştiya cihane Konseya Avrupa'ya saziyen mafemruvan CPT u netewen yek bu idiken ku destek بدن بانگاره براپو یا 20 هفته سباته بانگا 20 هفته سباته پیکاننا آشتی و جواکا دموکراتیکه گله کورد دستکک خورد تا پنگا و پکک جی خوفسی کر او چک دانی لی دولتا ترک حتی ایرو گاوک ناویتیه میمار و پنگا و دیرو کیره بر اپوید و
ev azad bibe û pirsgirêka Kurd bi rengekî aştiyane û bi rûme çareser bibe. Heta rêbera po azad bibe em ê çalakiyan xwe dewam bikin. Suhu neh kesêtên Ewropî hevdîtinên xwe di domînin suhu neh parlamenter, akademisyen, rojnamavan, nivîskar, siyasetvan, hukuknaz û sendîkavanan endamên Heyeta Ewropayê li İstanbulê bi hevserokê Dem Partî Tuncer Bakırhan re hevdîtin kirin. Hevdîtin li İstanbulê pêkat derbarê pêvajoya aştî û civaka demokratîk de derbarê pêvajoya aştî û civaka demokratîk her wiha agahî hatındayın. Her wiha derbarê geşêdanên dawî yên di Rojevê de û rewşa herêmê jî hate nirxandin. Heyet wê sibe îro civîneke li dar bixe. Piştî civînê jî wê saet 12 de li otêla Taksim Hîl daxuyaniyeke çepemeniyê bide. Ciwanên PYD ji bo nîqaşkirina peyama rêbera Po panelek li darxist. Ciwanên Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD panelek diyalogê ji bo nîqaşkirina banka rêber Abdullah Öcalan ya aştî û civaka demokratîk li Şêx Mexsûd li darxistin. Piştî rêzgirtinê peyama rêber Abdullah Öcalan bi erebî hate xwendin. Piştre ciwanê bi navê Kemal Berazî axivî û diyar kir ku guhertina pêwîst ya divê qonaxê de ji bo siyaseta aştî û diyalogê ye. Kemal Berazî pêşniyar kir ku navendên lêkolînên taybet bên vekirin û ciwanan agahdar bikin. Endamê xwendekarên Partiya Netewê ya Civakî ya Sûriyeyê Yaqîn Elhûr Xezal jî got divê ciwan xwedî li peyama rêber Abdullah Öcalan derbikeve. Endama tevgera çand û hunerê Berivan Musa jî got erkê ciwanek ku li fikra azad ya ku rêber Abdullah Öcalan pêşkêş kiriye xwedî derbikeve. Rêber Abdullah Öcalan azadiya civakê bi azadiya jinan û ciwanan ve girêdaye. Panel bi encamnameyeke bidawî bû. Endama ciwanên PYD Reşa Abdo encamnamê ji 5 xalan xwend û got wek ciwan em ê ji bo nasnameyeke netewî ya yekgirtî têkoşînê bikin û helbidin civakeke demokratîk û siyasî ava bikin. Kilîda çareseriya pirsgirêkên li herêmê rêber Apo ye. Em ê ji bo azadiya fîzîkî ya rêber Abdullah Öcalan têkoşîna xwe dijwartir bikin. Ji bo misûgerkirina yekîtiya ciwanan û herêmê pêkhatiyên Sûriyeyê em ê bi duruşmeya Sûriyeyê ji bo hemû Sûriyeyan ê têkoşînê bikin. Yekînên parastineyên jin YPJ di salvegera 20 nehemîn ya şehadeta Zeynep Kınacı Binaslav Zilal li gelek qadên YPJ hatin bîranîn. Di çalakiyê de xeta azadî û felsefeya jiyana azad û têkoşînê ya şehîd Zilan carekê din hate destşankirin. Hat diyarkirin ku îro bi hezaran keç û xurtên Kurd li ser xeta şehîd Zilan li dora rêbera Po bûne xelek ji agir û sedemeke nû ve dimeşîne. Fermandara giştiya YPJ Ruhulat Afrîn bi boneya salvegera şehîd Zilan di merasimeke leşkerî de axivî. Merasima leşkerî bi silavkirinê û bîranînê dewam kir. Di merasimeke din a hevpar ku ji alê YPG û YPJ de hat li darxistin fermandarê YPG Selman Qamişlo xîtabî şervanan kir û şehîd bi bîr anî. Di keseta heval Zîlan da carekî din li Kurdistan, li cîhan, li rojhilata navîn jinan berpirsiyartiya pêvajoyê û pêşengtiya azadiyê girt ser milê xwe. Elbet di roja me îro da dema em hemî silavekî germ ji îmralî digirin û di pêvajoyekî bi vê rengî de li hemberî xeta fedayiyan ancak sûza me pêkanîna xeta rêbera Po bê. îro di dîroka hereketa me de di dîroka tevgera azadiyê de Sîhê Huzeyranê rojekî giring rojekî got şehadeta fedayî a hevala Zîlan li dijî hêzên taybet ê faşîzma Tirkiye got pêkîna. Ev rojekî ruhê fedayî di nava tevgera Kurd, tevgera azadiya Kurd dayê avakirin. Ev meh jî em bi meha fedayiya binav dikin. Serokê Teşkilatê İstixbaratê ya Mîtê ya Tirkiye İbrahim Kalın ji bo têkiliyan serdana Hewlêrê kir. İbrahim Kalın li Hewlêrê bi serokê PDK Mesûd Barzanî, serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî,
Serokvezîr Mesrûr Barzanî, alîkarê Serokvezîr Qubat Talabani û Wezîrê Karê Hundur Rêber Ehmed û rêveberên Konsey Ewlekariya Herêmê re hevdîtin kir. İbrahim Kalın derbarê hevdîtina xwe ya ji bo hewlê re agahî nedan. Çavderên siyasî gotin İbrahim Kalın di çarçoya pêngava aştî û civaka demokratîk a rêber Apo de çûye Herêmê. Li Parêzgeha Silêmaniyê di drone hatin xistin. Çavkaniyên Herêmî ragihandin ku duh bi şev li taxa Tuzluca ya Silêmaniyê û nêzî baregeha Yekîniya Heftiyê ya pêşmergeyan du droneyên xwekuş digeriyan hatiye xistin. Heman çavkaniyan got yek ji drone li gundê Derebandiyê li nêzî balafirgeha Hewlêrê hatiye xistin. Droneyê duyemîn jî li kampa Derkarê ya Zaxoyê hatiye xistin. Raydarên Herêmê destşan kirin ku nayêzanîn droneyên kîjan hêzê ne ji ku derê tên şandin û armanca wan çi ye. Belê godan ji me nûçeyên serî sibê pêşkêşkirin ana xatirê we tem baş.